Rojavayê Kurdistanê û bi taybet Herêma Cezîrê bi çandiniya xwe bi navûdenge wekû jêdereka aboriya sereke ji bo gelên wê herêmê. Berhema çandiniya herî pir ji aliyê rêje û kalîtiyê ve genime ku ji sedî digihişte ta heştê ji tevaya berhemên çandiniyê. Lê di çend salên borî de rêjeya berhemanîna genim pir kêm bûye. Ew yek jî bi sedema gelek kêşeyan e wekû kêmbûna alavên çandiniyê û sotemeniyê û tunebûna semadê û kêmbûna nirxên genim. Cotkarên gundewarê Amûdê wiha behsa kêşeyên xwe dikin. Ziraat li cem me pir zîf bûye. Ji ber mewadek em dixwazin mewadê zeyt, mazot xweş peyda nabe. Ma dasım madê bi yekcar peyda nabe. Ji bo li astengî di mentikê de pir çêbûyî alemê geleka qulipandinê bi qoriyata û bi qoriyat ne ji mesliha milletê jî û ne ji mesliha me tevdayî jî berê bilmiyê ser manîn re genim bû îro genim bilmiyê 15 jî nake. Ew tunebûna genimî gid salê bêdê ew ê stengê li ser milletî çêke û wê tadekarî jî çê bibe. Her wekî din ji aliyê xwe ve bazirganên berhemên çandiniyê kêmbûna rêjeya genim wiha dinirxînin. Berê bêtirî felahê me cotkar etîmad li ser çandiniya cih û genim dikirin pê bêtir. Îro ro geleka stengî ji war derdikevin madê kîmawî muklifê ji ber wa berê xwedanê tiştê sivik yani bequliyat dewra zîrayê xwe gelekî baş e ku bê tebeqan di ardê me de di çandiniyê di wara çandiniyê de. Bes ji bo got tekalîf pir bûne a cih û genim berê xwedayî kemunê berê xwedayî kizbera berê xwedayî bequliyata bi şekil am ew bequliyatana jî li welatê me dernakeve. İntacê wê seዕra wî kêm e felah daîmen cotkar dixesire. Astengiyên borî bandora xwe li ser berhemê diniyê çandiniyê kiriye wekû bexçe û şînatiyê. Binisbê jî şînayî ji şînayî li mentikê nemayê madda me got madda esasî simat peyda nabe. Taban yekdî jî li vir heye millet jî pir penaber bûye belkî kesê şixul kir jî îro di mentikê de piştî kêm bûyî ji ber nanê wa mecbûrin li rizqê xwe bigerin û ew kar li vê de derfeta kar li vê derê tune. Berê me bexçe çê dikirin. Bexçe me bacan çê dikirin û bambo bûn û zîraet bi şekil am bû. Virdê xirat buha bûn, mewad buha bûn, bacan em ketin pê kêmaniya de tadepê li me hat me nema karî bû berdewam bikiraya. Ji derve jî xudra dihat, xudra derve gelkî buha bû. Wan li ser millet pê tade li milletê bes em ça bikin, em mecal em nikar em jî nema karin wê xudra çêkin ji ber gê mewad buha bûne. Cotkarên Amûdê banga alîkariyê dikin ku rêxistin tê keve di nav bazara çandiniyê de. Da ku weka caran simbilên genim bi tîrêjin roja welat re bilîzin. Qasim Xelîl Ark, Amûdê.